دهێتە گوتن پۆلەندا هژمارەکە پەنابەرên Iraqê sêdara dayne, Wezareta Derve ya Iraqê jî di yekêm karvedan da ragihand, dîvçûna wî kesî ya tête kirin. Desthilatdarên Bîlarûsya aşkera kir, Supayê Polanda hijmareka penaberên Iraqî lê ser sinûrên wan her du welatan da sêdara dayne. Lijneyeka taybet a vekolînan ya Bîlarûsya ku pêxemet dîvçûna wî kesî hatiye pêkînan, dê raportekê de aşkera kir. Piştî dîvçûn û vekolîn hatîne encamdan, kombûnek di gel şandekê hikûmeta Iraqê hate encamdan ku pêxemet wergirtina zanyariyan seredana Minsk kiriye û lijneyê zanyarî û belgename dayne dest şandê hikûmeta Iraqê ku li goreyê wan belgenama her du la gihiştîne wê baweriye Supayê Polanda hijmareka penaberên Iraqê bêkom lê deverên sinûriyên Bîlarûsya û Polanda sêdare dayne û bênihênî termên wan veşartîne. Lijneya vekolînan ya hikûmeta Bîlarûsya dê raporta xwe da dibêjît Supayê Polanda lê ser binemayên ragezî û neteweyî û endasnamê ew tawane encam dayne û bêtawanên dijî mirovayetiyê hijmartîne, xuya kir jî her ji wî demî Supayê Polanda ew tawane encam day, penaberên Iraqê hewl didin ji Polanda biravin û bêgehne hindek welatên Ewropa. Dê raporta wê lijnê de ew çende jî hatiye diyarkirin, hêzên emniyên Polanda 135 penaberên Iraqî eşkence dayne û birîndar kirîne. Hevdem di gel perdeledanê jê ser vê bûyerê, her du komîsyonên mafên mirov û mafên penaberan yên ser bêyeketiya Ewropa ve dest bi dîvçûna û vekolînan li ser sê keysên dî kiriye ku ji lay Supa û hêzên emniyên Polanda ve lê dijî penaberan hatîne kirin, ku ew jî azardana cesteyî û teqekirin lê penaberan û derêxistina wan bi şêweyekê neyasayî. Ahmed Sahaf, peyvdarê binavê Wezareta Derve ya Iraqê ragihand, şandê Iraqê li Mînsk û Wezareta Derve berdewam in lê ser dîvçûn û wergirtina zanyariyan derbareyê sêdaredana penaberên Iraqê jê li Supayê Polanda ve.